دەستپێکی توژمەرە بچێکی بەحسا vê heyvê bike. Ev heyv bi taybetî tê çiwa têyê û çima bêtirî heyva sor balê dikişîn li ser vê heyvê. Heyva sora Kurd her û her em bêjin di vê mehahan de kar û xebatê xwe didê meşandin ji ber weke ku tê naskirin penceşêra Pêsîrê di nav cîhanê bi giştî de penceşêraya herî zêde ye em bêjin hijra wê ji mara jinê ku pê dikevin. Ji bo vê yekê jî بنامبرê vê belavbûna zêdeya nexweşiyê em dixwazin em jî şerekî bidin meşandin, şerekî em bêjin zanebûn, zanyariya jina zêde bibe ku her û her tim xwe kontrol bike ji ber em bêjin gava ku jin zû kontrol bike, zû keşif bike, jiyana wê tê parastin. Heman demê de serê sedî sed jî dikarê xweciyê nexweşiyê xilas bike. Ji bo vê yekê jî gelek giring e ev hişyariya hebe ev em bêjin hişmendiya hebe cem her jinekî ku divabê her û her salê carekê kontrolekê çêbike da ku tekîd bike nexweşînîne heger hebê jî destpêka wê debe ji bo em bêjin rihetbûna wê hebe. Heyva sora Kurd ji 2019 ve navendek vekiriye navê wê navendê jî navenda em bêjin keşfil mubekir an سرطان الثدي كشف المبكر عن سرطان الثدي برين ها نافندك بو اللي هي دي صال هي او نافندها بو بشي نخوشخانه انكولوجي وشواط وتلاسيميا بشي كون نخوشخانه جهات ذكرين كار هر هر بردواما بيشوازيا حمو جنا حمو وكروجيلات سوريتي كرين وهم سوريتي واجي ام بجني ايكو ي مامو جيتين كشاندن تاكو ام باكدن ام بيجن تندرستياوي باشا تبس جريكنين وهمان دمي da em bêjin di eynî nexweşxanê de jî gelek jin tedawiya xwe dibînin belkî nêzî 150 jinê ku bi nexweşiya penceşêra Pêsîrê tedawiya xwe kîmoterapî kîmawî jî dibîne li nexweşxanê. Em gelekî xweş in ku em vê hişyariya ha bidin her jinekê.